Bismillahirrahmanirrahim. Di dînê layiqlik û demokrasiyê de van dewletê ku layiq û demokrat in yanî ne bi şerîeta Allah Teala ne mînaka miletê li pey wan xezîna wan Xezîna dewletê perê ku millet dişixulê û kê xezîna dewletê de mînaka wê weke çi ye? Ez ê niha ji we re bêjim. Heçî xezîna dewletê bi xebata millet ê rebenê belengaz ê ku bi asgerî ucretê dişixulê bi nanozik û Bi heskê dişixulê dişixulê tê xezîna dewletê de. Ji wê xezînê ewan siyasetmedara maaşê xwe bi xortomê û wê xezînê a bi van xortoma bi van boriya vala dikina Hewzê ku bixwazin. Xezîna dewletê kî dixwe? Siyasetmedar dixwin, van partiyê siyasî. Û çend heb îş adamiyê zengînê ku li derdora wan e ji wan re li çepika didin. Û van futbolciyan, sanatçî, şerqîcî, sînemacî, şanoger, tiyatro, muzîk. Perê dewletê, perê milet hemû bi devê va kesa ve diçe. Û hinek kesê ku li derdorê wan in ji van alimê Bel'am van cemaet û terîqetê ku bi van partiyê siyasî ve girêdayî ne, ew jî paya xwe hinekî jê digirin. Millet dişixulê Car carna bi kevçîka. Kevçîkê çayê bi devê wa vedikin ji bo ku qirka wa devê wa ziwa nemênê ew jî nagihê ser kezebê û ser gûrçika. Yan jî weke ku halo destê xwe bi avayî de bikin ha halo peşkina ne de hûn dibînin. Ha. Ew ha peşkina li wê batona ku tavê dayê de û tî bûwa. Ew jî pênc deqe şûn de wê ziwa bê. Ne weke ya wa guhal û her tim şil bê. Maaşê xwe dibê bila 100 milyar bê, 200 milyar bê, 300 milyar bê. Emeklî maaşê miletwekîliyê emekliya 100 milyara ye. Ev futbol federasyonî trilyona pera dine wan. Teknîk dîrektorekî wa trilyona maaşê wan e. Yanî pere hemû li va diçin. Ev sanatçî, ev sînemacî çi menfîeta wa digihê milet? Gelo vana textor in, ji milet re tedawiyê dikin, gelo vana muhendiz in, gelo vana mîmar in, Gelo vana çi projeke sinetekî qenc û baş ji însanan re kene? Ji wa filîmê fehş û çepel, bêedeb û bêheya pê ve tiştekî dî ji milet re nake. Ew taximê sîporê wê bileyzê çi menfîeta wê li milet dibe? Bi vê qumarê milet dikine xew de. Ev jî texlîtekî qumarê bê leyîstika futbolê. Belê we dît çend peşkê ku li wa kiribûn, li feqîr û fuqara kiribûn, li eskerî û cireta kiribûn, ew jî ziwa bûn. Nedir serê serê çendakê wiha peşkina. A vêjin. Ji bo ku ziwa nemêne. Wê ana ziwa bê. Tavê bidê de wê dîsa ziwa bibê. Baton tî bûya li ber tavê kelehaya ava ku diçê jî bi dest xwe re ziwa bê. Çend peşkê ku lê dikevin. Bi heskê ji milet distênin. Bi heskê ji milet distênin. Kine hewza de û peyre bi kevçîka yan jî a hal û peşka wê bidine millet. Kamê zênin evan siyasetmedaran van partiyê siyasî her sal. Qa trilyona ji xezîna dewletê didine va partiyê siyasî. Çi ji wa pera dikin? Wan futbolcî ye. Belkî yek futbolcî butça wî ji ya dewletê zehftir e. Yek sanatçî, şerqîcî, sînemacî wana çi ji milet re kirine? Tiyatrocî. Dewlet vî perê milet hemîkî a wiha di îsrafê de, di tiştê pûç û beredayî de mesref dike. Û milet jî hê bêaqil e. Diçê wan partiyê ku qanûn û nîzama wan ev e, wa dikê serok û mezin ji xwe re. Ey milet, we wilo xwestiye ew ê wilo be. A de hûn jî hûn ê ji wan re bin alozik û şixul in. Di dewleta Îslamê de serokê dewletê yê ewil Pêxember aleyhî selatu weselam Muhammed aleyhî selatu weselam û peyra Ebu Bekir, Umer, Osman, Elî xelîfên Îslamê avana weke yekî ji miletê xwe bûn. Na wala ji miletê xwe jî kêmtir bûn. Belkî miletê wa têr dixwar wan têr jî nedixwar. Maaşê serokê dewletê û maaşê şivanek û gavanekî divê ku eynî bê. Çima ê niha ji belediya reîsiya, ji qaymeqama, ji waliya heta serokwezîr û serokkomara bigire? Çima zêde ye? Qey du mîdê wa, sê mîdê wa, çar mîdê wa hene, rebenê gundî mîdek ke wî heye. Yanî ew zanê xwanê bixwe, ev nizanê zanê xwanê bixwe. Êdî heta ku hûn peyva partiyê siyasî bin, hûn ê di vî halî de bin. A wiha wê herê ser hewzê we ji butça dewletê wê we jî car carikina wê peşkina a halê şêne. Nezina peşkê me dîsa wê ziwa bin. Ew ziwa bûne vê hineke dî carê. Ha, ha ev e tiştê ku dine milet ev e. Wê bê em ê ji milet re saliq û ocaxekî li vî bajarî çêkin. Trilyonek lê herê wê ser fatûrê sed trilyonî binivîsênin. Mutehîdê ku wê îhalê bidinê de ji xwe jî torpîla ye. Wê ew mutehîd nîvê wê trilyonê ji xwe lê mesref bike û ev ê dî hemû bi hev re dixwin. Belediyê reîsî eynî wilo. Ew ê werê ew belediyê reîsî werê eserê wî yê kevin wê xirakê wê yekî dî çêkê. Hemû ji berîka milet. Wê parqa ku wî çêkiriye, navê wî li ser e. Îdê wê xirake, yeke dî çêkê mesrefeke nû, îhaleke nû, pere hemû diçine wê dê. Ji berîka kê? Ji berîka milet. Daw nevê wala ev av îsrafa beredayî diçê na. Dibin me re sîr û pîvaz in. Ev av hemû çê ser sîr û pîvaz e. Ez şanî we bikim gelê temaşevana. Daw nebê wala. Ev sîr û pîvaz in, ev av diçê vir. Vê alemê dibê bixwin û vexwin lê belê îsrafê nekin. Allah Teala hez ji îsrafkêşa nake. Ev ava me diçê ser sîr û pîvaz e. Belê. Herin di înternetê de teftêş bikin. Yek futbolciyek. Futbol federasyonî bê dewlet salê çiqa trilyon pera dê wan. Ya evana ji milet re çi dikin? Her bajarekî, her qezayekî taximekî wayî sîporê heye. Çi menfîeta wî dihê milet? Ha ew nehdeh, 15, 20 însanê ku di wî taximî de dilîzin û ew dîrektor û teknîk dîrektorê ser serê wan. Ha wana dixwin, ji xwîna milet dimijin. Û milet jî gunhê wî pê dimêne. Ji xwe tu menfîetek axiretî li her du terefa nabe. Qene menfîeteke dunyewî li vanê ku di taxima de dilîzin menfîeteke dunyewî li wan dibe. Ne êdî terefdarê wan e, piştgiriyê wan e tu menfîeteke dunyewî jî li wan nabe. Heta xwe ser wa xwe dine kuştin. Ma ne bêaqilî ye. Ma ne ehmeqî ye. Dema ku însan ji şerîeta Allah Teala dûr bikeve ayê wilo bê. Halê wî wê ev hal bê. Bismillahirrahmanirrahim. Aveke cemid ya baba kehniye ya. Ne ava şebeke ya. Maaşê Xelîfe Umer û maaşê wekî dî memûrekî weke hevdû. Lê niha di meclisê de ji bo maaşê xwe ku zêde bikin hemû bi hev re îtîfaqê dikin di nava saetekê de lê yê asgerî ucreta sê meha, çar meha, şeş meha li ber hevdû didin wî li wê heta qurûşekê çend peşkekê bavêjine ji wara. Qirka we piçikî ziwa bike ew jî nagihê ser kezebê, nagihê ser gûrçika. Ey milet hûn ê hê jî raya xwe û ya xwe bidine we, di bixwin.